Silav û rêzê hizkirinê ji bernama Çanda Dayikê ji hemî temaşevanê ku li me temaşe dikin. Em ê îro bibine mêhvanê gundê Girdêmê Helîmê. Gundê Girdêmê Helîmê girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê niha derbasî cem dayikê xwe bibin. Yan em ê dayikê xwe jî ziyaret bikin, hem ê tecrûbê xwe jî ji dayikê xwe bigirin û em ê radestî temaşevana bikin, li benda me bên, em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Ehlen, ser serê me. Çawa ya dê? Elhamdulillah. Saxî û silametiya we dixwazim. Ay saxbê gelek spas. Rehmet dî bavê we. Saxbê. Ya dê berî her tiştê min te spas dikim. Te min kirine mêvanê mala xwe û tu jî bûyî mêvana bernama Çanda Dayikê. Spas ji we re jî, mêvandariya we jî. Min cihê rêz û îhtîramê ne. Saxbê Ser gelek. serê min, ser çavê min Ser û hatin. çav ne înşallah. Ya dê min dixwazim te nas kim, ya dê kî ya, navê ya dê çi ya? Xwedê navê min Bedîa ye. Diya Ednan. Ez keça Ebdê Mihemed im, Mihemedê Resûl. Ser çavê te. Ser û çavê te sax bin, di nav gula de bin Rabbî. Sax bin Rabbî gelek spas. Memnûn in ji hatina we keyfxweş bûn gelekî jî. Em li roke digerehan halo em we bibînin. Em jî keyfxweş bûn. Em jî bi kul û derdê xwe ji we re bêjin. Saeta xweş bê. Te behsa kul û derda kir ez nemayirim pirsê xwe jî bikim. Na na. İnşallah tu tu kula nebînê her Allahu amîn mêrkê kêfxweşî û aramiyê de jiyan bikê. Mêrkê Kurdê xêrxwaz Xwedê Teala wa bi ser xê inşallah. Û ê xêrê nexwazî Xwedê Teala wa hedayet bikê inşallah ser ya rast. Em jî vê hêviyê dikin bi qencî û biratî û bi îhtîram. Ev der cihê rêz û îhtîramê ye. Îhtîrama me ji we re jî heye. Kerem kin me dest bi karê xwe kin. Gelek spas yadê. Qurban. Keremdar bî inşallah. Yadê em dixwazin hinekî em herine dema berê. Dema berê we karê xwe çawa dikir? Jiyana we yî berê çawa bû? Em dixwazin hinekî temaşevan jî nas bikin bê yadê çi dikir. Xwedê yadê em dikarin bidine xuyakirin ji temaşevanê xwe re. Tiştê berê yanî em tiştê dêne bîra me weke gotî hingî me ji kul û der dîtinekî em ji gelkî adiz bûne û va li vê hesrin di vê şoreşa me yê rojava de gelekî me tab û ked me kir û gelkî em têşihin jî pê. Înşeallah taliya wê xêr e înşeallah me yê xêrê bînin. Heta dayikê şehîd û şoreşgera hene înşeallah me yê bi ser kevin. Û bi xwedê karê me em Em dibêjin xwezka me bi dema berê. Dema berê ev tişt nebûn, em mebsût bûn, erê em feqîr bûn, em birçî bûn, em tiştekî nedihisihan. Xwedê dema berê me paleyî dîtiya, me paleya genima dîtiya, me paleya nîska dîtiya, me paleya şewilk û nehka dîtiya. Yanî di paleyiyê de me gelkî di feqîriyê de jî Xwedê berade jî te ji xwe berê nebû, lampe bûn, fanos jî fanos bûn, çira bûn, me ev jî dîtina. Ku gotî paleyiya paleya genima zilamê bi emir mezin bûn ê cahil bûn û hin melûvan bûn hin palevan bûn hin serpale bûn serpale ê bi qedir bûn. Me jî kê ku gotî çi me dibire ji palê xwe re me mehîr dibir ji we re me mehîr dibir me savar dibir nan û savar bû mehîr bû ava kuna bû. Berê kun bûn, me kun dibirin, me çi av dikirin, ava kuna zer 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 bû maşallah weke qeşife hinarê bû. Wilo ji te'ma wê hebû, cemidî bû, xweş bû, bi te'm bû, di ber wê te'bê de. Gelekî em wilo em kêfxweş bûn bê kul û qehr û derd bûn. A Xwedê ez bêjime te keça em bê xwezka me Em ê înşallah em nabêjin her sal me bi xwezî par. Înşallah Xwedê Teala heta ciwan hene û heta xêrxwaz hene. Înşallah em ketine vê merhelê dilê me neêşê û em bi vê kedê ser bilind bin û em dixwazin yanî welatekî xweş dayîk ava kin. Ji pêşeroja vê cîlê ku rabê ev cîlê ku nû dest bike nebê xisar. Ji destê ev keda me ji destê me neçî. Çi karê malê meselen doşek, lihêf, tenûr, ji te re bêjim ev tiştê hene kê berê me çê dikirin. Xwedê xeswa min xwe dena wê hebû. Den çêkiribû, dena xwe ava kir û geyayê dexil di heriya sor danî dexil lê direşand û av lê dikir denayê di nav genim de xuya nedikir. Û çem ew çemçikê berê bafûn çembil ser bûn terîşk jî pê ve bû. Xwedê me çû danî, me di ber mêvana danî, mavê ne feqîriya mirîşkê malê bûn, weke gotî hêkê malê bûn, mastê malê bû, şîrê malê bû, nîsk bû, dan bû, ev bûn. Qelî bû. Xêr û xêratê malê bûn. Xêr û xêratê berê ji malê bûn. Ama aha niha berê gelkî ferq heye. Erê çiqa xweşî jî heye bes berê bi tehm bû. Berê di keda me de tehm bû. Em dihatin got tirp zarokê me dirazihan xwedê me zarokê xwe nedît. Em ê parîk nadiran mezin got mêşa daye dora devê feqîra. Xwedê we kala wilo ev zarok rokê nexweş neketin ser textoran neketin. Sorik û xurî ê mirin dimirin ê diman jî kê elhemdulillah. Maşallah xwe zarokê me feqîr bû. Mêvan hatibana çûbana kesî nizendoqê ev zarokê vê malê nîn. Xwedê vê ca Xwedê Teala bikê ev cîlên her rabê înşallah ser vê terbiyetê rabê. Ev dayikê weke we û têr qesa mala me dikin. Dayikê weke we. Em jî mêhvan in cewab. Erê hûn mêhvan qesa me dikin em jî rêz û îhtîramê dine we ji bo na hûn jî kê bêjine zarokê xwe û ji bo me hatine em jî ji bo we dibêjin. Ev karekê me karê we karê pîroz e. Me bi hev re nedikir di vî wextê henakê de ciwanikê nû destpêka ewela emrê henakê werine cem me. Emrê bavê min 115 sal bû digot law qey rojekê hinek nayêne cem navê Evdê Mihemed ka me salfekê bi serhatîkê vir de wê de Xwedê sê roj ez bêjim kulê min xilas nabin. Muştegalî min xilas bavê min serhatî bû zilamkê mezin bû çû Kurdistana Iraqê, Îranê, Tirka, Sûrî hingî weke meseleke me cek Kurdî heye dibê şêrekî rovîkî gerayê çêtir e şêrekî razayî. Ha vêca bi Xwedê çiqa miho di kar û xebatê de bê yanî kar û xebata pîroz miho bi ser dikevê. Çavê xwe negirin nebêjin wela ev wextê ha neke bi ser me de hatiye ev wextê ha meselen wela kamê çilo kin bila mutala nekin. Her wa yanî înşallah wê Xwedê Teala çêkî em xêrê bixwazin Xwedê Teala xêrê dê me. Wextê em şer bixwazin ji xwe wela şer Di malê de jî çêdibe. Daîmen selam û xêr divê ji devê me de bê, ji bê dayikê weke me xêrê bixwazin ji vî cîlê pêşerojê re. Xwedê yadê te gelek tişt anîne ser ziman, te nehişt ez pirsê xwe jî teqrîben pirsê min dixwest ji te bikim jî hemî têr û tişî te ji cem xwe gotin. Bes yadê hema te got serpale bi qedir bûn. Çima serpale bi qedir bûn? Yanî bi karê xwe dihate naskirin yan jî hatibû nîşankirin inu ev serpale ya Bi qedir e. Dayîk bû wele bav bû ev serpalê wekî bû? Na serpalê me xort bû. Xort. Xortê ne di cîlê em ne di cîlê ê xitiyarê got hedra diçûne paleyê paleyê dikin ne cîlê wa de bûn. Ew na ê mesela ser pale çilo digo yekî zana. Yekî zana yekî yekî gênc go bide pêşiya bê serpalî vayê bi emr mezin. Bide pêşiya wana kî bîkun vêca yekî go aşiq bana. Yekî got vêca yani dosta wî heba hevala wî dergistiyayî hebana vêca jê re lawik digotin. Ser pa her pala pala tabata naçê vala palayîka havînê da so qeynaxa bînê. Ev pale me wilo me ev palaya xwe dikir û me bi hedra diçûyê. Sêzerî hatin ji mala berê xwe dana pala. Va zeriyê bi xirxala kras û xeftan erdê di mala. Berê ev çîrokên me berê bûn keça. Xwedê Ev weke gotin dihate gotin yan jî? Na stran. Stran. A stran. Ama bêhna min biçikê vê stranê bêjim. Ez nîv saetê ji vê stranê bêjim. Gelekî xweş e. Ama te anî bîra temaşevanan jî. Xwedê tiştî a anî bîra baş ev anî keda me berê bû a. Tiştekî hûn bêjin jî. Yadê te got ava kun zer dibû û çiqa xweş bû cemidê jî bû. Ew av yanî derman tavêtine hindir wê kun zer dibû çawa? Na keçem. Qeşûf bû. Ev rayê xirnûfê bû. Rayê xirnûfê me ji çolê tanî, me paqij dikirên, me diqeşartên, me dikelandên, me hina qaşûlê hinara tavêtine ser. Berê berû bûn. Hinar nebûn berû bûn. A, darê be ev darê berûyê ve ci ew berû me jê dikirin, me qaşûliya dikelandin û me dikirin meşkê xwe du roj sê roja dikirine nav de kunê xwe heta zer dibûn, stûr dibûn, çermê a qewîn dibû, me dikire avê der nerm dikir û me te benkê devê wanakê me çê dikir, me tanî malê me tişt şi av dikir êvarî û sibihîn me dibire ber pala. Me sibeha yek dibir, bi xwe re palevana yek dibirin û nîrwa jî me dibir wextê firavînê em diçûn distanê me yek dibir. A. Ji xwe te gelek tişt ayîne vîra me jî bi rastî rast e ne wextê paleyê ye paleyî hatiye bûwe berhem jî û hatiye bidestxistin jî bes te anî ser ziman jî bi rastî balkêşîke herî baş e. Ewqa kar jî we kir. Me xwest em jî pirs kin. Weke gundê Girdêmê Helîmê. Dikaribê ji me re ji temaşevana re bidê xuyakirin. Çima navê nakê Girdêmê Helîmê ye çend eşîrê wê ne. Keda we weke dayik tê de çi bû zehmetî nebe ya dê dibênê ser ziman. Ez zanim tu ne ji gundî jî. Em ê tiştê ser gund tu zanibê. Ser serê min ez ê bêjim. Ser û çavê jî. Tiştê ez zanim ez ê bêjim. Weke gotî ez ne ji vî gundî bûm. Tiştê ku min bi çavê xwe dîtin ez ê bêjim. Tiştê bê bav û kalê me gotine. Ev yek ji dest wa digire. Arê min bavê min wextê bavê min emrê Xwedê kir digot tiştên mirî we jî bi tiştên digotin digot bavê min gotiye. Emrê nakê dor not salî bû ketibû sedî de digot bavê min gotibû. Ê bi Xwedê dîroka girdê me Helîmê ez bêjime te ne di bîraya min de emrê min 72 sal e. Bes weke ku bavê min dîtî û bavê me dinyayê geriha û xela bû qesta Sûrî kirin. Miletê Sûrî bêje teqrîben ê ji bakur hatibû. Ji feqîriyê, ji xelayê, ji kulihê yanî hatine va de. Gelek vegerihan jî gelek mana li va de. Heke ji zilm û zorê me bin, heke ji feqîrî me bin em vê nizanin vê nakê. Ev nakê mihal weke gotî Ez fêm dikim ji min re hate gotin û mesela girdê me Helîmê jî eşîrê tê de jî eşîrê Hecî Silêmanî ne, Delmemikî ne, Omerkî ne, navê çi ye eşîrê Seyîda ne. Mal ne camêra ku gotî hinek malê wan mane gelek ji gund çûne û gelek mane jî kê dîsanê ev kesê ev ma evê mayê jî kê mane kurê wê kurê wa dê bava ne wa eşîra ne. û eşîrine pîroz li vê dê ne maşaallah û welleh gundê me xwe gotî gundekî bi nav û deng bû girdê me Helîmê ne got bi Helîmê nav û deng bû yanî berê xweş bû. Di herê ku dê gundê ku fitne tê de nebû cîrane he cîrane hebû îhtîram hebû qencî hebû yekî bi emir mezin be kesî neda pêşiyayî nake keça. Yanî mesela mesela dîroka girdê me Helîmê berê mala Helîmê ne ji vê dê bûn. Ew jî be çilo me ji tirka baz da ji xelayê me baz dan hatine va da mala Helîmê jî nefse me. Qesta til şiîrê kirin ew xwe gelek ji wana ki eşîrê wa jî hene. Hemû Hecî Silêmanî hemû nêkin eşîrê wa jî hene. Vê ca em mala Helîmê jî mehsûbê Hecî Silêmana ne. Bi eslê xwe hêt mîna. Du sal sê salê wana kê li tir şiîrê mana. A ê girdêm êdî ji derveyî girdêm ez wana kê nas nakim. A ji min re nehatine gotin belkî min ji bîr nekiribana jî. Ema ji tir şiîrê ne salek du sala ji şiîrê hatin heke ji feqîrî hatibin heke mişkile hebin em em vê jî nizanin. Ereb hûn vî gundî de ev gundê ha jî kê exleba eşkal û elwanê ereba tê de hebûn çoleke berrîke berdayî bû. Yanî feqîra xwe lê digirt cihê emanê bû. Cihê emanê bû feqîra xwe lê digirt roka yanî li vir gundek sê çar mal bûn gundê dî sê çar mal gundê dî gundê gundê ji gunda ava bû. Her kê qesta gundekî çilo cihê xwe dît xweş kir û ji xwe re tê de ma. Ê vê Cemala Helîmê ji şiîrê hatine vê dê hermeteke mezin bû Helîmê Ew jî weke gotî kesî dî di vir de di emrê wê de nebû heta ku hikim bikî û we jî hikim nekir yanî. Li vê dê ma li vê dê ma di me sê mal bûn û bavê min ji tirka ew jî mehkûm ji ber eskeriyê bû ji ber xelayê bû ez nizanim. Ne di bîraya me de ye bavê me ev dî ev selfe ji me re digotin em ji bîr nakin înşellah û ke gotî em ê her dine xuya kirin heke me ne sax tiştine dî jî werine bîra me em karibin bidine xuya kirin. Girdêmê Helîmê vê ca ew hermet bedû di vir de bûn. Bedû di vir de bûn wa bedwa dixwestin vî gundî tê de mêne asî. Helmiyê jî hermeteke weke gotî ceger bû. Ceger bû ew ê jî kir gora îmkanatê xwe qeweta xwe dixwest vî gundî dora xwe bihimênî ne ku gund bistênî dora xwe bihimênî û zarokê xwe bihimênî. û pişta wan nake nebû. Her kesî min pişta xwe de her kesî weke gotî feqîrî bû xela bû. Hema dixwest ku yek yek bê cîranê yekî. Hingî berê wek ne weke niha bû. Dixwest her yekî werê mesela vî gundî bigirê bê cîran êdî wilo êdî wilo gund mezin bibe ava bibe xweş bibe. Yanî ev dîroka me bi rastî kevnar e. Ev Helîmê vê Cemal vê dî. Elmuhim kurê wê nakê ez nizanim yanî ez bêjim di xortaniya xwe de min xort nedîtiya û bi zarokiya xwe de jî min zarok nedîtiya. Bes te his kiriye. Min his kiriye weke gora ew jî dibêjin. Ew jî dibêjin tiştê ku me jî his kiriye. Yanî ev camêr dengê min bikin bêje ev hermet ji ber xwe diştexile tiştê ku em li gor yanî min his kirine zê bêjim. Kurê wan gola kurê me ereb e kuştiya. Elmuhim ereb diketine dora gunda. Helîmê derket kurê wê jî li pey derket. Dibê li pey derdikevê ereb fişeka tavêjin. Vêca ev kurik hatibê hingavtin, gundekî vala bû, girekî bilind bû, çoleke berdayî bî. Cina ma cina digola cin hene. Kesî yanî ewle nebû tenê meşê bi rêkê diherî. Yanî wilo tirs hebû, kehrebe nebû, dinya ker bû. Dibê ev camê Osman hate kuştin. Osman di tê kuştin diya wî jî kê weke gurê har lê tê ser kezeba xwe. Menim kezeba. Ser kezeba xwe ew jî kê Me nedîtiye weke li gor bêjin ew ji dixa çi sîleh pê re ye fişekê dua tavê jî. Tavê jî ser xwe dê alîkî em hin bakê mesela her du malê sê malê dor de bira ereba ku zarokê min kurê min kuştin. A xwedê nizanim derba singê bê min nizanim derba piştê bê nizanin. Em hin got fişeka ereba hatiye kuştin. Ê ew jî di gund de man gund ava bû ava bû ava bû gund ji vir hatin ji vir hatin her kes hewandin. Berê ev fitne û ev tiştê henakê berê nebûn biratî bû. Yanî ew kon îdê piştî Osman emrê Xwedê kir û hate kuştin ew derdorê wan nakê ew ê ku tu dibêjî bedewî bûn ew ji wir rabûn yanî ji gund hatine rakirin. Erê ew ê ku ji di gunda de kon nedanî kon dûre dûre danî ne dûre. Dûre ji bona xwe bikine gund de yanî. Xwe ji bona xwe bikine gund de wa jî xwe neda ser gund be gundekî vala bû sewalê xwe çêrandin bihariya weke niha be niha ji vê de sewalê xwe em çilo digerên devera dera xweş em dera nêzîkî avê ê vêca weke gotî Qetranî jî hebû. Berê me leşkiriyê Emîn tê de bûn, Tirkmanî tê de bûn, Licî tê de bûn, eşkal û elwan tê de bû, gundekî ew jî mezin bû. Qetraniyê ev nake. Qetraniyê de a gundê me le bavê me. Şkiriyê Emîn tê de bû. Em ê çine Qetraniyê? A. Qetraniyê dîroka Qetraniya di Qetranî ne. Dîroka wê li wir e. A. Bes ya vir yanî te got te got ya dê Helîmê piştî tola kurê xwe rakir û jineke bihêz bû. Di vî gundî de îda gund parast û gund bû bi navê wê. Tiştê yanî. Çima gund bû bi navê nake ji ber ku yanî zilamê mezin tê de nebû û ew jî kê jêhatî bû. Ew jî jêhatî bû. Ceraeta wê nake yanî ez dibêjim ku yanî sê jine dî hebane an çar mêre dî hebane bîkûn ereb dora wan nedibe û vê li gora îmkanatê xwe û qeweta xwe Elmûma di xaniyê xwe de zarokê xwe parastin. Bû bû bi navê Girdêmê Helîmê. Girdêmê Helîmê heçî kat ke gunda Girdêmê Helîmê wa jî dixwest ku gundê wa mezin bê, gund ava bibê, xweş bibê. Yanî berê ne halo bû. Dixwestin yek cîran cîran vebana. Xêr û yanî xêr û bereket hebû, îhtîram hebû. Ne weke niha bû. Tu niha çiqa hewşa xwe mezin bê têra min jî nakî. Vê ce berê ne weke niha bû. El gelekî em dibêjin xwestka me dema berê ew heneyet, ew mihebet û ew qedr û qîmet û wilo me da hevdû nanê me nan tanî hevîrê hevî tirş hevîr bû me me lev vegeran vê me rê îro çê nakim dora te tê çêkî me re ser hevî tirş bê yanî me zî ne wilo yanî berê yanî şîma gunda hebû. A. Ya dêm gelkî kêfxweş bûm rastî ji gotinê te têr nabin. Hem weke nesîhe jî û hem jî tiştê ku te his kirî û te anî ser ziman jî em dibêjin ji bo te ji bo her tiştî em spasiya te dikin. Tu bixwazî di dawiyê de çi ji dayikê me re dibêjî ji temaşevana re silavê xwe dişiyênî kerem ke yadê. Xwedê ez silavê xwe dişîn me çi miletê tumê miletê kurd re. Çi kesê ku li me dengê we û dengê me bihsênî û vê programa me zênî û kêfxweş bê înşallah û ew jî zarokê her zarokê xwe hebin ev zarokê her zarokê pêşerojê ne heyf in em zarokê xwe ji destê xwe bikin. Divê em divê em her zarokê xwe hebin. Nebê ev cîlê me bi kêr nayê va zaroka va bişecihênin ser qenciyê. Ser tiştê berî zane bibin, pêş kevin. Em vê ji miletê Kurd re dixwazin û înşallah serkeftî bê karê we û silavê min ji dayikê şehîd û şoreşgera re heye û ji ked û karê we re heye û ji wê dê heta vê dê ser çavê min hatin. Karê we pîroz e înşallah. Spasiya we dikim ser sera ser çavê. Hem helwestê te. Merhaba. Ser çava Çawa yî baş? Sax bî canê te sax bî. Sax bî gelek spas. Em dixwazin hema navê te destpêkê nas bikin. Navê min Kewser Mihemed Selîm Brahîm e. Ehlen wesehlen. Ez bi aslê xwe ji Girê Pirê me û el vê derê weke bê li vê dê zewcî me. Ser çavê. Girdê me Helîmê. Ehlen wesehlen. Sax bê. Em dixwazin hê jî bêhtir temaşevan te nas bikin. Te ji xwe got ez ji ku me ez hatime ku derê jî. Em karin hema pirsa xwe Ji cem te û dayika te. Em dest pê bikin wexta hê tu zarok. Bîranînê te û dayika te jev re çawa bû? Eywa. Ser çava ehla û sehla. Ez xêr hatina we jî dikim. Ser çavê me hatin. Xwedê dê dayika me weke bê berî nan çêdikirin. Dendik şort kirin. Me jî li wa dimeyzand em ji wa elimîn. Yanî dayika me te'b dît me jî çav lê kir em jî weke bê vêce te'b in. Îsot dikezdandin, diçandin, jê dikirin, dikezdandin, şînî weke bixdûnsê, weke îsotê sor halo şîn bûn. Me kezdênin, me dikezdandin. Pişt re sor dibin me ji xwe re dikire mihemara û dermanê dermanê sor jî me jê çêdikir. Dinya germ bê me dikir me hişk dikir. Ê niha piçikî cew cemî diye vê cemê niha halo me jê kirine em ê kirine mihemara ji xwe re. Mekînê me hene. Erê wala. Xwedê dayika me mielma ne hemî tiştî. Yanî ev hemî keda destê dayikê we jî Me xwe heme dayika me mielma. A gola û bielmûn yanî hûn xwe neelmênin hûn ji dest kesî neelmin. Tu bikênekê dayika min ho dilê ser min ho heye. A elhemdulillah vê cem elman ne nan mielman de dindika şor bikin çilo law îsota wilo şînî em ji xwe ji dayika xwe elmîne şînî bi çilo biçênin. Ê vê ca ev seh sal ez. Hemû jî xêr û xêratê hewşa te ne. A elhemdulillah. Hewşa me heye elhemdulillah. Bîr jî camêra weke bê xêra xwe kir kolan ji me re. Xwedê xêra wan mezin kê. Em ji xwe re çênin, îsota em çênin, xasa em çênin, bacanê sor em çênin, ava bacana em jê çêkir. Me mihemara jê çêkir. Ez bêjim me te tivir çandina, me cercîr çandiya. Pîvazê şînê em diçênin. Tişta yanî şînkayiya heyî li sûkê em li mal diçênin. Em sûkê nakin. Na. Elhemdulillah. Em ehlê gundan em ji gund diçênin û elhemdulillah av heye. Û weke bê ev tişt hemê ê gund in. A elhemdulillah. Ew te got em niha dinya cemidiye em va îsotê sor em dikine mihemere. A. Yanî hin dikin nav mehşiya de jî wilo hişk dikin. Em dikin nav mehşiya. Serê wê jî dikin. Wilo A a. Hişk kirin. A me ev jî hişk kirine. Bacanê reş me hişk kirin. Me kûse hişk kirin dolma. Erê. Û îsot jî me ji xwe re kezdandin jî û me ew jî ji xwe re kirine ê mehşiya. A gelek nav de dixwin em jî dixwin nav de carna. Û tiştê yanî gunda tu bikê nekê ne weke bajêr in. Niha Bexdûnizê çim baqekî kirim hev qaska wî ku ne ava paqije jî. Elhemdulillah me çandiye weke ya sûkê jî xweştir e yan ji sûkê xweştir e. Sax bê. Ji xwe dendik jî li pêşiya min e. A. Dendikê xwe hûn çilo dikin nav sûravkê de hûn çiqasî di nav sûravkê de dihêlin? Bi xwedî hema ez du roja dihêlim daqen şûravka xwe vexwî. Hinek dikelênin, hinek nakelên. Em nakelên. A, ez nakelênim. Du roja nava şûravkê de dihêlim û ez diraxim. Şûravka xwe hinek bi hêkê çêdikin, ez bi hêkê çênakim. Rastî gelkî şor e, dixt min hore hebe min hûn karî bixwî. Ez ne bi hêkê çêdikim. A, qedehek meşrebek av kevçîk xwî. Ez wilo çêdikim. Û dev min dixwine firnê de diqelên distana vê ceş wîrka me em ê civata me digerihên ji xwe re em Civat digerê û jî her tişt Cîranê me tên, tiyê me ew tên, zarokê me malê ne a. Em dixwin wela. Afiyetê bixwin. Sax bê rehmet. Ji xwe nanê tenûrê jî te anî ser ziman. Nanê tenûrê jî. Te yanî emrê te çiqa bû te xwe elmende nanê tenûrê. Ev jî bîrayînê dayikê ne hem Xwedê zibêj me ta 15 salî bûm. Min mêr kir. Yani malbava em ez zû da. Ciyam got lawo xwe bielmêne. Ewil min gotiye de min got em xwe naelmîn. Got çûn em ê xwe elmîn. Ê Cemel wad meyza da û da û da hino hino em elmîn. Piştî min hatine vir va ehdasê me yanî weke bê îdem dîsa me dubare kir. Me çê kir. Elhemdulillah em elmîn nan çêkin. Em tertat dine hevdû, em pişkulat dine hevdû. Weke dema berê. A cibarî. Niha havîn em dine hevdû ji bo distanî. Ê distanî nîne. Em ê dina hevdû hilênin û roja ku nan nebê me ji xwe re çêkin. Yanî roja ne hûn nanê tenûrê çê dikin yan jî roja ku Roja ku firne nan çê neke em çê dikin. Yanî em namîn ne meqtû elhemdullah. Em ard ji xwe re dikirin. Rastî me genim carê dihişt em nema genim dihêlin. Ardê ê xas e xweş e. Em ji xwe re ard dikirin û li malê. Distirihin. Ez ê tangura xwe dar hem şixulê nîv saetekî saetekî û ez ê nanê xwe pê vedim. A çê dikim cîrana em çê dikin mala tiyê em çê dikin. A. Ji xwe te behsa cîran kir. Yanî bi rastî jî di gunda de xêr û xêratê gunda her pir in, zehf in. Dayîk wexta ku devê tenûrê wexta digihine hevdu. Yanî ev dibêjê dora min e, ev dibêjê dora min e yan jî Û li pey hevdu nan lê dixin yan jî yek ya timama çê dike çawa? Bi Xwedê ez bêjime te carna ez û cîrana min e mala tiyê min in. Ez pê vedim dibêjê tu ji me re pê vede. Tu ji me bêhtir zanî tu ji me re pê vede. Carna sê tenûra em çê dikin carna çar tenûra çê dikin. Ha weke îro em ê sê tenûra çê kin. A û do ser dorê na ev mişkile nîne. Em der û cîranê hevdu hemdê weledê hevdu ne xwe kê hev in em xîlaf nakevê neqebê na me de. A ez xwediya malê me zê ewilî dar im. Ay divicê pey re ên ew jî ardû xwe tênin û em nanê xwe pê vedin. Dayikeke ku bi dergûş bê wexta zarokayê nehêlê yanî ew dayik û musaidin pê re yanî tenûrayê darin jî nanê jî Hermetin hene nikarin nexweş in ya sikerî bware ya dext bware ya dibêjim nikarin an te'ban in em dê xem nakî em ê bi xêra me ye jî em ji wan re pê vedin. Na axê xîlaf nakevîne qebêna me de ji alî wilo ve a. Destê xwe tavêjine hevdû saxtir. Bi rastî gelek tişt yanî ji xwe me te anîne ser ziman û li darî çavên jî yanî mûnetê we jî her tiştê ku çê jî kirên efiyetê bixwin. Wey tu sax bî rehmet dî û bavê te. Ji xwe tiştê ku me neanî ser ziman yanî te got te got dayika min zaliman me va qaçte û min ji dest dayika xwe girtin roja me ya îro de jî di hewşa xwe de jî te hemî çandine û tu jê berhem jî digirê Elhemdulillah. û tu dê cîranê xwe jî hemû hûn dixwin jî. Erê wala. Yanî wexta tu dayika xwe bi hevdû re û ez bêjim dayika te jî ne zêde emrê mezin e. Dayika te jî hê gênc e, ciwan e. Dayika me ez bêjim heta emrê 63 64 e. A. Ew yanî em karin bêjin yanî dema berê û dema îro bi hevdû re yanî we jiyan kiriye yanî. A. Ew lîstikê wey berê. Ew bîraynê wey berê jev re çawa bûn. Ji xeynî yanî karê ku spartî te. Yanî ew lîstik hene dibêjin me bûk çêdikirin, me lîstik dayîne ser ziman, me pembû diveçirî. Ev tiştê wilo belê. Tu giha va tişta? A diyan pembûn em çûna fatotayê me jê dikir. Me çû efaret kir me tanî. Dêna dora sobê germ dibû. Me ew sîskeyê derdixistin dikirine balge. Ev tê bîra min xweşikayî. Bûk ji me re çêdikirin. Qepala caw tanî a ji mer dirût û çavê nakê bi ta ciyam neqşa zanî bû çê dikir. Leyistikok êdî çê gok carna diyam êvara tanî em keçik em elhemdulillah em neh keçik bûn. Ciyam ew gok ji me re stran jî digot û li erdê dida. Xwedê gelkî nayê bîra. Hema yeke piçûçik. Xwedê ez bêjime te. Bêjim bîrayîne dayika divê em tu carî wan nehêlin yanî. Erê rast e Xwedê. Piçûçik jî bê hema. Ey wallah ez nema dizekirînim. Hene ya ew ê xweş. Ew ber gokê. A. Çi stran? Xwedê ez nema dizekirînim. Ez ji bîra min çûne. Karê bi nav jî bêje filan stran bû. Werzînê. Care me dibêjin di ber gokê de Werzînê tê bîra min. Werzînê werzînê digot. Ê de kaw ya werzînê. Xwedê ez yanî ez nazekirînim. Yanî ew tecbîr kir. A diyam rastî gelkî zanê bêje. Ya dê niha me temaşe bikê. Maşallah diyam gelkî ew stran bû û Kewser jî nîvrê. Erê. Xwedê ez nika ez nizanim nazekirînim. Tê bîra te basa. A. Çî dî min dileyîstin. Em dayika xwe re çûne palehiya nîska wa ji me re distran. Ya stranî palehiya digoya. Ya dê digot we jî lê divegeran. Me lê divegeran. Ê me çûpû da hevdû heywanê me le bavê min hebûn sewal çêlek. Ê min jî hebûn. Xwedê bi deh sal min firotim nema karîbû. Wekî dî çi ez bêjime te yanî em çûne hemû tiştî yanî ez dibêjime te wela na wela min yê niha ne na. Ê em çûn me pişkul dane hevdû me tepik çêkirin. Destpêka sala ewilî ka me tepik çêkirin. Çêleka me hebû me tepik çêkirin. A yanî heta soba dare me dêne me ew xistine tê de mazot nebû. A. Wekî dî xwedê ez bêjime te çî dî. Tu bikê nekê em li gunda ne yanî şixulê min gunda heye. Te'b heye. Zehmetî jî heye û xweşî jî heye. A. Em çûne niha gelek ciha yanî niha jî em çûne cihekî û yanî dayikê me xwe negihandî wa jî û dayikê me ew dîtin jî. Gelek dibêjin dema berê heft xwezî bi dema berê. Rast e. Vê cî em pirsa xwe ji te jî bikin çima dibêjin heft xwezî bi dema berê û ev qa xêr û xêrat jî li pêşiya me ne û em jî bi destê xwe Yanî hem em diçênin jî, em diçinin jî û em dikine qûtê malê jî û em dixwin jî. Çima dema berê û dema îro yanî timî bi sistayî dibêjin îro ne xweş e û dema berê xweş bû. Gelo yanî zor û zehmetiyê me yî îro yanî. Ev yanî em karin çilo çareser bikin, nerînê te de em çilo çareser bikin yanî? Çilo em bêjin nexweşî heye. Niha berê çûna av tanîn dikişandin û firaq çiştin û xanî çiştin û ax bûn xanî. Niha av xetasa wê pêxin resîfa şon xanîya şon nakişênin. Cil me bi desta tiştin xesalê tometîk in. Çawa? Te çûyî devê bîrê te hevalê xwe dîtên te kulê dilê xwe ji wan re vala dikir xweş bû. Tê civatekê li wê dê ji xwe re derbas kî. Tê ê. Niha ez ê dînameyê xwe pêxim cîranê min şixulê xwe kiribê nekiribê ez ê şixulê xwe kim kevme xênî de. Yanî girêdan hatiye qutkirin. A. Girêdana di navbera Yanî cîranan. te bi hev yanî te kulê dilê xwe bi ji hevala xwe re vala dikirin. Cîrana te bana, dosteka te bana, zarokê me li dora me bûn. Êvarî em dirûniştin me şîva xwe deyne hewr dorê xwe kufletê me seêlê niha hemû tert û bela bûne. Xortê me bi dinyayê ketina, kes li wira me nemaya. Yanî kurkî min ser heft keçika re bû. Ev kete sax bê. Kete heft sala de dûrî min ketiya. Ha ev nexweşiya. Xweşî heye ez bêjim te heta tu bes. Xwarin zehf elhemdila. Lê bes bi Xwedê xerîbî jî nexweş e. Zarokê min hol xerîbiyê bin. Xwehka min hem heft keçik bûn niha em du xwe sê xwe ha pê vilvê dê nemane. Ha wilo nexweşiya. Yanî ez bêjime te ser wekî dî çi? Weke xwarinekê me çê dikir, me me hemile kom dibûn. Me hevdu di ezman ne serê xweş bû wilo. Civata ser sifrê. A. Bes niha tu zilamê xwe û zarokê xwe ne. Yanî ez bêjime te xweşî heye heta tu yê bes wilo nexweşî jî heye. Wilo em bêjin heft xweska bi hingî. Arîkarî hebû. Tu çûbane pûş, em çûba ka me dagirtibana. Keçikê wê we wê tara me sax lev digan hevdû me ka dikişand me ka dîn dagirt. Distirandin çopk didan dilîliyandin pûş bana wilo. Yanî em çûbane werz me şebeş diweşandin wê bakine keçikê hevalê xwe mê çin seê şixulê heme saetekê me werzê xwe diweşand em dihatin. Ha wilo xweş bû. Ê niha ez ê tenê çime nav werz. Wilo xweş e? Na wela wilo ne xweş e. Erê. Em ji wilo em dibêjin heft xweska bi hingî. Niza zeman xeyirtiya û niza milet xeyirtiya. Em ji wilo dibêjin yanî heft xweska hingî. Û ez jî bi rastî jî tiştê te gotî ez di milekî de tevlî te dibim. Di milekî dî de jî em dibêjin weke dayîk wextê em dibêjin em li her cihî dayîkê xwe dibînin. û xerîbiya ku we jî ûn dûrî we nake jiyan dikin yanî ê ku dengê me jî dike gereke yanî lê vegerîn û welatê welatê ku yekî tê de jiyan kirî inşallah axa xwe ti carî neberdin Erê wala. Sifra xwe jî ti cara bê kes û kus nehêlin. Erê wala. Inşallah ew rojê ku tu dibêjê nêzîk ew roj vegerin. Û çavê we jî li riya xerîbiyê zêde vekirî jî nemîne. Û di dawiyê de jî em dibêjin em kêfxweş bûn bi nerînê te, bi karê destê te û keda wê ku hûn ji bo wî mela xwe dibînin jî em lo pîroz dikin. Te bixwazê di dawiyê de ji bo wî temaşevanan, ji bo wî dayika. Wela eslava çi kesê li welatê xerîbiyê eslafê xwe digihênime wa. Çi zarokê min û çi cîranê min û çi xwediyê min û xwehkê min eslafê xwe digihênime seîka. Û ez bêjim inşallah welat xweş bî hemû vegerin. Em dîsa li hevdû ser. Welatê me xweş e. Inşallah xweştir bibî inşallah. Dengê te bikin ê li xerîbiyê dengê te bikin wê hesidne vê civata. Inşallah civatê me xweştir bibin dîsa em li hevdû rûnin inşallah. Sax bî û ez hêvî dikim hemû dayîk arîkarî bin mala xwe û zarokê xwe re halo yanî arîkarî bidin zilamê xwe jî. Gelek spas. Em jî bêjine te te her hebê. Sax bî rehmet dê bavê te hûn ser çavê me hatin. Afiyetê we bixwe. Sax bî. Saeta we jî xweş. Rehmet dê bavê. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî îro em hatine, em bûne mêhvanê gundê Girdêmê Helîmê. Em me nizanîbû navê vî gundî çi ye, bi rastî jî bi saya dayikê me yî di gund de ê ku em bûne mêhvanê wanakê. Tecrûbê xwe jî me ji wan girtin, me navê gund jî nas kir. Gundê Girdêmê Helîmê bi navê dayikekê hatiye binavkirin. Ew jî çûwe rehmet kiriye, navê wê jî Helîmê bû. Di vî gundî de gelekî parastina gund kiriye, heta ev qa eşîr tê de Hatine vî gundî û wê dayikê jî parastina gund kiriye. Ev gund jî bû bi navê wê dayikê. Tiştê dayikê me ayîne ser ziman ev jî dîroka gund e. Em jî radestî temaşevana dikin û em jî xatirê xwe li vê dê ji temaşevanê xwe dixwazin. Em dibêjin heta heftiyeke dî û mîne nava xêr û xweşiyê de. Niha jî bi xatirê we.